Congressman Wolf, thank you so much for your time. Sure. Congressman Frank Wolf, spas ji bo demê te dayê me. Em ji Sûriye dest pê bikin û ev nêzîkî heftiyekê ye Rûsya hêrîşî komelên rikabirên rejîma Esed dike. NATO ketiye ser xetê çunku firokên wê ketine esmanê Tirkiye. Hûn ça van pêşhatan tê digehin? Ev çi çê dibe? Ez bawer dikim divê ev pirsyar ji hikûmetê bê kirin. Rewşa em niha dibînin aloz e. Ew ji encamên siyaseta xwedana paş ya birêveberiya Serok Obama ye li van sê çar salên borî. Siyaseta birêveberiyê û kongresê valahî peyda kir. Dema valahî hebe jî aliyekî din dadigire. Rûsya wê bikaribe wê valahiyê pir bike? Min bawerî bi Rûsya nîne ji ber karên Putin li Ukrayna û cihên din. Ew mirovekî fêlbaz e. Lê ez dibêjim ev e sernekeftina siyaseta me ye di serederiyê li gel vê pirsê ku ji encamê wê DAIŞ bihêztir û berfirehtir dibe û şervanên biyanî diçine nav rêzên wê. Belê Congressman Wolf her îro rojnama New York Times raportek hebû û dibêje ku Serok Obama ew hizir pesend kiriye ku rastexwe çekî bidet hêzên ser erdê ew ê şerê DAIŞ dikin. Pitir pişta xwe bi Kurdan jî germ dike. Hûn piştevaniya pirçekirina komelên çekdar dikin? I support one I I don't know who he's talking about number number one so when you talk about forces on the ground. Ez nizanim ew behsa çi hêza dike. Gelek hêz li meydanê hene. Lê ez piştgiriya çekdarkirina pêşmergeyan dikim. Ez çûme nav wan li birokên şer di meha yekê de. Çekê wan kevn in li hember çekên pêşketiyên Amerîkî yên di destê DAIŞ de ku ji hêzên Iraqî birine. Di heman demê de divê em alîkariya çekdarkirina hêzên xwecihî yên deşta Nînewa bikin, heta bikaribin berevaniya cihên xwe bikin. Di vê mijarê de birêvebirî û kongres sernekeftine, çimku heta niha çekê pêşmergeyan bi rêka Bexdayê digihin û Bexda jî di bin kontrola Êranê de ye. Belê Kongresmen, dê min divêt em van hêza jêknas bikin. Pêşmerge li Herêma Kurdistana Iraqê ne û ev ê em behs dikin li Sûriya ne. The administration supposedly was training a group of Syrian fighters. Bi hesab hikûmet rahênana grûpên serhildêrên Sûrî dike. 500,000 milyon dolar li ser xerckirin û encam neserkeftî bû. Dilê hikûmetê ne li ser e. Me name ji hikûmetê re şandine, em dibêjin gelek girîng e hûn bizanin çi dibe. Divê hûn bizanin kiryarên DAIŞ li dijî Mesîhiyan, Êzdî û pêkhateyên dî li Iraqê û Sûriyê ew cînosayd e. Ev dê wêneyekê bide Rojava ka çawa riftarê bidin û cînosayd dubare nebe. Niha em behsê niyaza Obama dikin ji bo pirçekirina rastexweya hêzên Kurdan li Sûriya, ne pêşmergeyên Herêma Kurdistanê. Eva mebesta pisyara min bû. I would have to see what he says. I kinda don't have a lot of confidence. Divêt ez bizanim ka ew çi dibêje. Çimku min gelek bawerî bi hikûmetê nîne. Berî bêhtirî sê salan wê hêla sor ji Sûriyê re danî. Çendîn cara ew hate derbaskirin. Hikûmetê tiştek nekir. Ez bawer dikim niha herêmek bê firîn li Sûriyê pêwîst e. Welatên Ereb û NATO hevkariya Amerîka bikin. Baş e çi renge stratîcî wê bi encam be û wê karîger be di şerê DAIŞ de bi baweriya we? Well, you know, I think you have to bring the best minds in the country together. Ez bawer dikim divê baştirîn bîrmendên welêt bigihin hev. Bi heman şêweyê grûpa vekolîna rewşa Iraqê dema şerê Iraqê baş bi rê ve nediçû. Pênc komarî, pênc demokrat û dîplomat û efser ew ên kar li herêmê kirin, wê karibin baştirîn stratejiyê darêjin. Congressman Wolf, Gelek bawer dikin ev ya niha li Sûriya dibitin ku Rûsya ketiye şerê tîrorê, pîlaneke dareştiye di nêvbera Serok Obama û Serokê Rûsî Putin de. Pisyara min ev e, erê Amerîka û Rûsya wê bikarin hevkariyê bikin di şerê tîrorê de? I doubt that to be the case. Min guman heye ew rast be. Çimku çendîn sal e Rûsya ji herêmê hatiye derxistin. Me nevê ew vegere. Ez nizanim kê ew boçûn heye, lê ne cihê baweriyê ye. Lê Amerîkiyan weka li Iraqê cih û desthilat di Sûriya de nîne weka ku Rûsa ew cih heye di Sûriya de. There, yeah, we do. There is so much that could be done. Belê, me cih heye û gelek kar ji wê herêmê re tê kirin. Bîrmendên me dikarin baştirîn stratejiyê darêjin û em di Sûriyê û Iraqê de bi ser kevin.